Endamên Eşîra Metîna Salekberê li Amedê komeleyek vekirin û li ser çareser ya pirsgirêkên endamên eşîrê di nav xebat û hewildanan dane. Eşîra Metîna li Amed, Mêrdîn û Rihayê niştecîye û tê gotin ji milyonek zêdetir hejmara wan heye. Komele Metîna di gel serokê eşîrê Mihemed Şerîf Temel du malbatên hundar li gundên Dêrikê li hev anî. Çar sal berê ji ber mesela erd, malbata Kaya û Öz Yılmaz li gundê Gresir, Pepçun, Use kes Jmala Kaya hatın kuştun, şeş kes birindar bun. Dınav du salanda evu mesela huyni, uşev miran kuştun. Du doza huyni da, dınav se salanda, benç kes hatın kuştun ve komele, jbuy hundariye bidavi bike, jbuy zedetin mirovneyi kuştun, nav her du malbatan ditin, uman hev anin. Roja yekşeme, lgunde gresor, bruspi u mazinin aşire, bernama li hev hatne hat saskirin. Bi hezaran kes ji gundên derdorê beşdarê rêw resmî bûn. Aliman ji Qur'anê ayetên li dijî kuştin û xwendariyê xwendin û pesna aştiyê û li hev anînê dan. Dibe însanek yekîr bê xerabiyê bike, ew xwe neke feqet xelk bike jêr bibe. Ew şîrîkê wî gunahê heta roja qiyametê. Serokê eşîrê Mihemed Şerîf Temel dibêje eşîrê wan aştî xwaze û behsa li hev anîna her du malbatan dike. Du hundurê Metîna eşîretî de du hev aile me sê hev aile me ortam wan de du ji münacat çêbûye. Tamama eşîreta me qenaet hundirliyê me dîn ademlerê me em fev re ama dora çar sala yî em biviyar re oraşmî ji bin çok şükür me îro ba saxlemîş kirî em pir memnûnim em tamama aile xwe memnûnim em dişa teşekkûr dikim. Gundiyen ku beşdarê bername aştiyê jî bûn kêfxweşiya xwe anîn ziman. Îro ji bo aştiyê zadimi vebira. Ama xwezê vî tiştek çêne ba ewilî çêne bana, ebê aştiyê jî çêne bana. Daîm aştî bana. Her wext aştî bana. Em barşa girêsor û asîsanê bû, em ji bo barşa wan hatine, em jî mêvanî hatine ve em divê bi xêr û xweşî bi û înşallah car di tişkî waya jî çêne bin. Erê çok şükür barş çêbûyî ji bo barşê em hatine. Em giş memnunin yani inşallah vatıştana daha ve çey ne be. Hem daha barış edikin, hem daha özgürlük edikin. Millet deyime. Kadir Teala, Hacı Rahmet Kiri, Kadir Teala sabrı deya gibi duman. Kadir Teala barış edikin, o bir millet daha inşallah tamam. Hadi ne takı. Ev barışa me, ava çar saldırı ev davat bir ortaydı bu. İcra Malavan ava Müslüman mesela vakitini. Kadir Kira kışa kabul ki. و ملوان آباد مثل اب باشا شکری مال بعد لسر قرآن سونده خوارن و الهو هاتن سروکی کوملا متینا آیدون پرینچی اولو در درباره لهو آنین خوینداران بان زانیاریان پارویدگه Ev komela me 5 sali ev düzümletiya dinna van mervaniye me devam dikir. Em malbat olarak metin olarak jere hassiz bu. Kudeş van razı bim. Tedek bir Ali Karti, bir Şehev Büro, Xabat kirin. Yani ev malbat em güçlük rahatsız bun, çevre jere rahatsız bun. Gerçekten em pey üzülmüştü bun. Ama Kudeş van razı bim. Ev malbat hame 4 sala, çun hatına van. İro ev barışa beni sağlamış kirin, em pek kefoş bun. Hecai gotne ko, jbu xwarna aştiye, teri 5000 mirova, 14 jonayka hatın şerje kirin. Xecican Falkin, Dengi Amerika, Gündegresor, Mirdin.